Dibin dirûşma xwe pên çirkeyan ji bo girtiyan vala bike. Hejmarek mezin ji çalakvanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê dest bi hilmeteke piştevaniya revandî û girtiyên Kurd yên di zindanên PD û rejima Sûriyê de kirine. Hilmeta rêxistina navdewletî Amnesty berdewam dikin. Hashtagek bi vê mebestê tê belavkirin û her dem jimêrekê beşdar bêhtir dibin. Duê hashtagek ku çalakvanên Kurd belavkiriye hatiye bibe dengê kesên ku bêdeng mane. Beşdariyê digihandina dengê wan bo hemî cîhanê de bike. Bibe beşek ji proseya azadiyê bo hemî girtiyan. Dişkandina qeydên wan de daxwaza vekirina pirsa girtiyan û revandiyên dibin zorê de beşdar bibe. Ji ber ku ew revandî û girtî ne tenê hejmarin. Lê bilê ew kes ew in ku bêhtirîn kes bûn. Berevanî diber doza mew, rewiştên mew, pirsgirêkên mew, çareserkirina wan û daxwaza mafê mekirine. Ji ber wê yekê pêwîst e em wan piştguh nexin, wan jî bîr nekin û divê em dengên wan ji zindanan derxînin derve û bigihînin hemî cîhanê. Her divê derbarê de li bajarê Hakeniyê Almanyayê rêxistina lêbûrîna navdewletî Amnesty çalakiyek li cadeya Elberfelder ya li qada bajarê Hakeniyê Almanyayê di 15 vê mehê de roja şemiyê ji demjimêr nehê sibehê ta 6 êvarî li darxistibû. Hemî kesên xwedîgirtî û revandî ve xwendî vê çalakiyê kirbûn. Di wê çalakiyê de wêneyên hemî girtiyan di nav wan de wêneyên her du serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dorsan û Abdurrahman Apo hemî kadir û serkirde û alîgirên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê yên girtî û bincavkirî di pêşangehê de bi pasa rêxistina lêbûrîna navdewletî vekirin. Li nava bajêr bi beşdariyeke cemawarî ji welatiyên Alman, berpirs, mafdar, çalakvanên dirêxistinên mafê mirovan de kar dikin, her wiha bi beşdariya welatiyên Sûriyê yên nişteciyê Almanyayê pêşkêşkirin. Da ku bibe fişarek li ser PD û rejimê bi awayekî bihêz piştevanî û daxwaza serbestberdana hemî girtiyan û bi piştevaniyeke Ewropî û navdewletî were kirin. Tevî hemî zagonên mafê mirovan yên navdewletî PD hînjî bin pêkirinan tenê li ser miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê encam dide û bi sedan çalakvan û siyasetmedar û rewşenbîr bi taybet alîgirên enekesê yên ku hember kiryar û siyasetên wê yê şaş rabûne ango pir çalak bûn girtina û çaran vîsa wan nediyar e.